Guhdarên ezîz, guhdariya bernamaya radyoyê Riya Teze ji rûpêlên edebiyatê bikin. Di wê beşê de em ê nasiya we bidin berhemên bijare ya klasîkên kurdî û herwiha efrandinên şaîr û nivîskarên dema me yê bi nav û deng. Fermo, em çend deqan niqî dinya hest û hizrên kûr, xeberên xweş û mûsîka bedev bibin. Vê carê em ê nasiya we bidin jînenîgariya û berhemên helbestanê mezin Eskerê Boyîk. Eskerê Boyîk di nava ronakbirên devrana me yên Kurdên Sovêta berê de bi rastî jî fenomenekî herî balkêş e. Wî gorî hînbûna xwe zanîngehê dîsêrtasyona doktorê amade kir û navê doktorê zanistiya aborî qazanc kir. Lê hemen demê de wî karî re tevayî Eskerê Boyîk karê xwe yê helbestvaniyê berdewam kir. Pişt re jî wî karê xwe di warê prozayê dîrokzaniyê, edebiyatzaniyê de pêş xist. Gudarên ezîz îro ez ê we re çend deqa dereqa xizmeta wî pêşketina kurdiyatiyê de dereqa kar û emekên wî yê pirsale bipeyivim. Eskerê Boyîk, Esker Broyan, sîviyekî tebaxê sala 1941 li gundekî Êzdiyayê navça Ermenistanê ya Abaranê Qundesasê niha Riya Tezeyê li malbeteke Kurdên Êzdî de hatiye dinê. Piştî temamkirina dibistanên gundê xwe ev sala 1961 Înstîtûta Malhebûna Gundîtiyê ya bajarê Êrêvanê tê qebûlkirin û sala 1966 a qîmetên bilind temam dike. Demekê li Înstîtûteke Zanyariyê Lêkolînê ya Êrêvanê de wek pêşekzanê sereke dixebite, paşê Înstîtûta Zanyariyê ya Aborî û Malhebûna Gundîtiyê dikeve aspîrantûrayê. Sala 1974 a dîsertasyona doktoriyê diparêze û navê doktorê aboriyê dest tîne. Wî kifş dikin wek serokê beşeke wê înstîtûtê. Di warê zanyariya aboriya gundîtiya Ermenîstanê de xwedanî dev devî 40 karên zanyariyê ye. Piştî hilweşîna Yektiya Sovêtê sala 1993 dest ji kar û barê xwe berdide diçe Komara Qazaxistanê. Sê sala li vir dimîne û pey re berê xwe dide Ewropayê û li Almanyayê de cîwar dibe. Li vir jî hetanî roja îroyîn karê xwe yê nivîskarî, zanyariyê, civakî dimeşîne. Lê êdî bi temamî di warê edebiyet, çand û dîroka kurdî de. Eskerê Boyîk di nava xwendewanên Kurd de weke helbestvan, dramaturg, rojnamevan, pûblîsîst tê naskirin. Ev bi rastî jî birayê xwe wa helbestvan e. Eskerê Boyîk şaîrî devrana me ye. Felsefa poezîya wî gelekî kûr e, ev hostatîke helbestvaniyê mezin di efrandinê xwe de nexş û nîgara, xem û xiyala jiyana gelên me dide ber çavan. Hunderê helbestvaniya wî, poezîya wî ye wetenhezî, milethezî, evîndarî û jiyîndarî xwendevana metelmayê dihêle. Bi rastî jî Eskerê Boyîk ronakbirî gelên me yê fenomen e. Hemen demê de Eskerê Boyîk danerê kurteçîrok, piyesê şanoya û romanên pir balkêş e. Ev her wisa gele berhemên giranbiha di warê lêkolîna dîrok, civaknasî û ola êzdiyatiyê de pêşkêş kiriye. Çava me yê digot gudarên ezîz şaîr îro di xerîbiyê de ne, lê derdên gelên xwe ya dîrokî ya pir giran ya trajîk ev di helbestên xwe de bi dilê êşî raberî xwendevana dike. Poezîya Eskerî Boyîk bi hesîna welatparêziyê ve bol e. Ev bi têkoşîna gelên xwe ya azadariyê de bawer e, hêvî û guman e ku gelê wî bêrxwaz vê serkeve û ji zulma dagirkaran rizgar be. Pêwîst e bê kifşkirin lêkolîn û gotarên wî ye balkêş bi sernavê Êzdîtî, Baweriya Heqî, Rehmê û Xwedênasî, lêkolînên wî li dor dîroka êlên Êzdiyên Serhedê, êlên Hesinya, Sîpka, Ziqriya, Şêx Fexrê Adiyan û edeba Êzdiyan ya sedsala yanzda û sêzdan, berxwedana êlên Xalta, Êzdîtî gerekê bibe warê zanistî, analîza hinek qewlên Êzdiyan û yê din. Helbestên Eskerî Boyik yên yekemîn ser rûpêlên Rojnamariya Teze û bi radyo bi zimanê kurdî hatin veşandin. Lê sala 1966 a berevoka helbestên wî ya evlin bi navê Siwarê sala 1975 Kulîlkên Çiya hatine veşandin. Wê pirtûka wî ya helbestan çawa li nava xwendevanê kurd yên Sovêta berê usa jî ji sînorê wî ye der eyan bûn. Pirtûk wergerandibû li ser zimanê tirkî û veşandibû siyasetmedar û helbestvanê kurdayê mezin Kemal Burkay. Heta nînaha ev pirtûkên wî yê helbestan hatine veşandin, Tîrênc, Kulîlkên Birîndar, Govenda Herfan, Dua ya Serê Sibê, Oda Çîrokan, Ez Kilameke Melûl im. Eskerî Boyîk dev devî 25 salan katibê seksiya beşa nivîskarên Kurd ya Yektiya Nivîskarên Ermenistanê bû, niha şaîrê me yê hêja, endamê Komîteyê Rêveberiya Mala Êzdiyan li bajarê Oldenburgê ya Almanyayê û serkariyê komîteya vê ya rewşenbîriyê dike, bi înîsiyatîv û seroktiya Eskerî Boyîk di salê de dehan semînar, konferans û çalakiyên civakzanyariyê pêk tên. Belê gudarê delal. Eskerî Boyîk bi eynî ronakbirekî devrana me ye berbiçav e, şexsekî jêhatî dilovan û dilsoz xweyî sidqê qenc e, kî jî carkî berhevin û efrandinên wî re dibe nas, bê gilî dibe maşoqê hunerê wî, hurmet û qedrê qelemê wî ye nivîskarî bilind qîmet dike. Gudarên hêja di berhem û helbestên Eskerî Boyîk de ruhê wî ye paqij, kriyamet û fireseta wî diyar e. Kerem kin gudariya helbestên şaîrî me yê mezin birêz û hêja Eskerî Boyîk bikin. Ez kilameke melûl im li ser zimanê cayê Evrîn ez qeydkirî me û qûl im birîn im birîn im birîn birîna kûr im agir im jan im dilê ca de alava dîn im binê wê şepa berfa cemed de koka kulîlkeke rengîn im ez keskesor im qerisî Ketî, keser û hêsîr heba şîrin im, ronaya findên lalişa êzdiyan li nava dilê dewranên kîn im. Nûra rojê me ji nav evrên reş, buhara min tê ez î evîn im. Cîhanê ez ê isa hemîsk im ku seqemin lê bişewitînim. Bi heba xwe ye bêhed û hesab vê jiyanê bixemilînim. Westiya me ji wî xerîbiyê dayê can. Emrê min çû ser van riyê bêguman sebir nema, dawî nîne, xêr nîne, felek çima va bikîne dayê can. Evîna min xurtaniyê wa bal te man. Xewn û xiyal xerîbiyê re bûn qurban. Merem xwestin ji bêkesiyê betal bûn, hewas hesîn kovî bûn çûn dayê can. Sar e, sar e ax xerîbî pir sar e, jiyan bê bira pizmam dijwar e, stiyê min timê ber bi mala me xwar e, dilê min tim zar e zar e dayê can. Kulîl kêvir bê buxz in û bê bîn in, evîn tune devsê jan û birîn in, boy xerîban tu kes bi dil rem nîn in, hesret dilê min dêşîn in dayê can. Derdê xwe ez kê re bêjim, derd pir in, dora xerîba tev tehn û niç û awir in, pir dixwazim wegerim mal rê nîn e, Gelo kengê çavê min te bivîne dayê can? Rab em herin Kurdistanê warê kal û bavên xwe. Bes xerîbiya vê cîhanê welat gazî me dike. Dinya elam tev dizanin eger bihuştek heye ev Kurdistana rengîn e welatê min û we ye. Warê hekiyat ecîban e miskenê şevq ronayê ser vê axê hev civiyan e sir û serê dinyayê. Her bihiştek kitêbek e, ecêbeke kevnar e, dîroka tev şaristaniyê vira nivîsar e. Erd û ezman li vê axê radimûsin dêmê hev, keçên bedev tev stêrkan dîlan digirin roj û şev, her kevirek vir dua ye, pîroz e her girek wir, tiberka be ketiye devê wêş û cehşên merivxur. Xêr û ber e welatê me tev cewahir, zîv e zêr, nav torpêça veşa da aç, miletê me wek şêr e. Ronaya me tariya van ra, bi rema xwe şer dave, axa pîroz vê paqij be, axiriya vana dereve. Zulumkar pey hev vê axê ra çawa tofan kişiyane. Em wek çiyayên xwe yê kubar tim hebûne, em mane. Em ê hebin, em ê herin, welat welatê me ye. Ji zulma van vê paqij be daviya zilmê jî heye. Rab em herin Kurdistanê, welatê kal bawên xwe bes e gera vê cîhanê welat gazî me dike. Avên vira wek avên cemenîn in. Avên me ji dilê çiya tên, çavkanî ne, lêvşîrîn in, henekçî ne, lez û dîn in, tevlhev dibin geliyê kûr de, diherikin, karxezal in, şefqê tînin, eşqê tînin, dilevîn in, dilêlîn in, xeml hêşîn in, heta xemê qeya zinar, mêrg çîmanê dora xwe jî direvînin. Avên vira bi hemdê xwe ne, lez bez nîn in, kûr nîn in, dur nîn in, tîl in, kîn in, gêjgerîn in, gulgenî ne, zelal nîn in, helal nîn in, kubar nîn in û sar nîn in û har nîn in, serxwekêşiyê weke çiya digerînin, kenerê xwe, qeraxê xwe nayêşînin, bêamin in, bêhesîd in, hêdî hêdî dimeşînin, hildişînin. Avê dibra weke avê ceme nîn in, kîn û rikn in, evdê weke min ê nenas paşlavan de inda dibin, dixeniqin. Rabin birano sebir nemaye, yek bin birano sebir nemaye, navnamûsa me li erdê maye, êdî mêranî kî rojî ra ye? Neyar xwe daye qetlê û qanê, merakirina bayê fermanê, hûn nebiyê zal in lê xîret kanê, welat şîrin e derên meydanê, derên meydanê, roja mêran e, roja egît û efat û şêran e, bes e, çiqas em ker bêdeng mane, ferman e bawo, rabin, ferman e. Hilşandin ziyaret, qebr, goristan, mejî me şûştin, jê kirin ziman, tu tişt nehîştin, ne nav, ne nîşan, ne sond, ne dua, ne ol, ne îman. Welat birîndar, diya me dêran e, li ji mala me şîn kelefe mane, zar û zêçê me li ber deriyan e, bêcî, bêstar, çav parî nane, neyar hov weşîn xezabê dikin, dişewitînin seriya jê dikin, bi xwîna dê bav û zarokê me xwe re heykal û nava çêdikin. Cîhan ji me re kirine zîndan. Cî me re tune ne erd, ne ezman, em bûne şehîd, em bûne qurban, bes e, yan mirin yan jî Kurdistan. Bes e, birano, wê zulm û qanê yek bin, bişkênin nîrê dewranê, hûn nevî zal in lê xîret kanê, boy welat yek bin, derên meydanê. Rabin birano, sebir nemaye, yek bin birano, sebir nemaye, Kurdistana me reş girêdaye, êdî mêranî kî rojî ra ye? Kê nifir kir ku em va bin? Bê cîstar mîna gurê serî çiya bin, mala xwe de em bê par û bêvar bin, cîran bo me ev qas ne xas û ne yar bin. Kê nifir kir ku cîranê xwe re em hev qas helal bin, ber zulma van hev qas ker lal û bêkar bin. Xwe re xweyîn û bêtifaq, şev re qelp, van re xulam, Qûl û amin pişt û yar bin. Kê nifir kir ku em ava tîş û par bin. Dora me tev çavê sar û mejiyê har bin. Riyê jiyanê me re hevqas zor û zehmet û dijwar bin. Em jî seriya çavdêriya pênaber û stixar bin. Kê nifir kir ku em ji xwe bêbawer bin. Ferman e dayê ferman e bawo ferman e dîsa fermana êzdiyan e Şengal dişevite qubê lalişê reş girêdane xwîn û hêsir tev diherikin agir dilê me ketiye hevar hey hevar hevar ferman e ferman nîne xezeb e zilm û qetlîam e nalîna birîndaran zarazara sêviyan e keç û bûka kezîn xwe jêkirine danîne ser meytan e. Cî û var vêran bûne, gund û şîn tev hilveşiyane, êzdî dîsa tev êş û azara xwe tenê mane. Agir dilê me ketiye. Dibêjin ne av e, ne nan e, ne derman e. Hevar hey hevar, hevar ferman e. Êzdîxanê de şîn e, şîna giran e. Mêrxas û egît li hev civiyane, dest tevar kirine, ji qeherê difetisin, metal mane, nizanin çawa xwînê bi xwînê paqij kin ku ev zulm bê heyf nemîne. Hey wax bawo, hey wax dayê ferman e. Ev ferman nû nîne, ya heftê û sisiyan e. Komkujiyeke giran e, hezar sal in ev qetil û ev qan e, ev neheqî û xezeb e, ev weşîtiya vêran e, xwîna zar û zêca hineke ra bihişt, van ra axret îman e, Şengal dişewite, nalîna birîndara, zarazara sêviyan e, keç û bûka kezî jê kirine danîne ser cangoriyan e, zarîna def û şibaqa qewalan e, çayê Kurdistanê reş girêdane, xwîn û hêsir tev diherikin, agir dilê me ketiye, hevar hey hevar, hevar ferman e, Şengal Kurdistan e, Kurdistan jî birîndar û wêran e, destê van neyar û xweyîna de şermezar û perîşan e. Negirî bira, negirî dayê, şîn û girî Şengalê nayê, warê şêr û pilingan, kela berxwedana hezaran sala, qelemê çavê xweyîn neyaran, wen wevik û reşêlaran nayê rayê. Negirî bira. Ne girîdayê, em ketine destê qetil qana vê dinyayê, erd dişewite, ciyan teng bûye, rastî ker û kor bûye, kes hevaro êzdiyayê nayê, ne girî bira, ne girî dayê, em son dixwin, em bi lalişa nûranî son dixwin, heta êzdiyek hebe li dinyayê, Şengala kurdan bê êzdî nabe, Şengal Kurdistan e, Şengal xelqê re namîne, namîne dayê, ne girî, ne girî bira, ne girî dayê. Xwestin koka me bibirin, nebû. Xwestin rehê me bikirin, nebû. Zimanê me jêkin, nebû. Goristanê me re çêkin, nebû. Dengê me ker kin, nebû. Me bi zindî çal kin, nebû. Nabe û nabe tu car. Kengî Ararat çal kirin, Dicle û Firat ker kirin, Van û Urmiya çikandin, Devsê xurmê xwe nikandin, Şems wextê de derneket, Hîv ji erşa qetiya û li cîhanê ket, wê demê ferma. Em êzdî ne, em êzdî ne, bawerîkê batinî ne, bi xerqe ne, celspî ne, berlalişa nûranî ne, Tawus nûr e û Xuda ne, Ev melekê erd ezman e, ev hem dîn e, hem îman e, sond û duayê me êzdiyan e. Şems şemal e û qulbe ye, kaniya emr ev e, heye, şevereşa dewrana de ev ronaya mala me ye. Em êzdî ne, em êzdî ne, xweyê ala xwe rengîn e, dost xêrxwazê her kesî ne, li pey rêça şîxadî ne. Welatê me Kurdistan e, Serhed, Şengal û Botan e, Hekarî, Van, Bedînan e, bihişteke rû erdan e, sal zemana şerq û şam hatin neyar bi şûr û ferman, wêran kirin welatê me, herimandin dîn û îman, em him kurd in, him êzdî ne, li pey doza xwe kurdî ne, welatê kal bavên xwe de em bê sitar û bê cî ne, lê em zêr in, zêrê zer in, neyar çiqas bên û herin, heta ciyan jiyan hebin em jê bibin, em namirin, em êzdî ne, em êzdî ne, bi xerqe ne, cilspî ne, li pey rêça şîxadî ne, ber lalişa nûranî ne. Min şevek ji xevê dizî, çûm ziyareta yara xwe. Stêrkek ji şevê dizî kir xizêma kara xwe. Min sêvek ji darê dizî, sêva memkê çara xwe. Min lêvek ji yarê dizî ramûsanek nara xwe. Min gulek ji baxçê dizî ji bihişta evînê min dilek ji yarê dizî. Bûme xweyê vê dinê. Min qet tu tişt fehm nekir jî. Vê cîhana weke xevn tazî hatim, tazî diçim, bûm qalibê tije xem. Siyar hespê qedera xwe ketim riyayê jiyanê, destpêk ku bû bîra min çûye, dawî ku ye nexane. Min hesp ajot, wê ez birim qeder nayê ajotin, kes nizane çi ye hêvî, jiyan xweş ye yan mirin. Ji ber baxçê zarotî re Pêxas serqot derbas bûm. Evîntê da pir xişîn bûm dil xwe payê rêva çûm. Ketim derya zanyariya gur min dît tev jî rihber in. Gihîştime ku gihîştime çi destewala digerim. Bira pizmam ji min reviyan dema min bû tengwasî her tişt pûç e û derev e bawer nekin tu kesî. Jin û zor jî te hez dikin. Dema hebûn ser te ye hukum dema ji dest eft çû qedirê dî tune ye. Porê min gişk spî bûn, çûn, kes aliyê min nanêre. Laş kal dibe, dil kal nabe, dil bi hesret digere. Lê ku dane hesreta esil, kaniya bext e bi rastî ku eft avê jê têr vexwe, nemîne ji emr tî, zarok hatim li vê dinya tije ecêb û hesret, heta min dora xwe nihêrî dem jî nema ji min re qet. Karwan dikişe. Ne serî ye ne jî dewî. Ne serkêş e ne jî xweyî. Kê inda bû, kê warek dît, kê bû qurban, kê bû şehîd. Ne dua ye, ne nimêj e, hêsirên tal xwîn dirêje, ser oxira karwan de qerf, bayê bêwa lorîneke tal dibêje. Karwan dikişe. Ne deve ne, ne delîl in, ne guman e, ne zingîna zengilan e, mîna berê ne kerwanê xişr û xeml zêr zîvan e, ji vêrana Kurdistanê bazirganiya me êzdiyan e, eşiyekî bêrûmet û pir arizan e, karwan dikişe. Devr zeman dikişe, dikişe, dewî nayê veger nîne, welat kîn e, xwîna kîn e, bira pişta birê nîne, bira birê xwîn xwînê nahebîne, neheqiya qan kîna xwe reş ser xelqê te dibarîne, xelq direve, karvan dikişe. Welatê wan yê wan nîne, welat pişt wan va dimîne, pişt wan agir kîn û xwîn e, pêşiyê tarî ye, Indabûne, indabûne, poşmanbûne, tunebûne, xemxor nîne, xêrxwaz nîne, kesek nîne berê karwan vegerîne, dawiyê li vê revê bîne, dawiyê li vê kînê bîne. Dilê min de tek axîn e, ax axîn e, xema kesî ax axîna min jî nîne. Zimanê me, zimanê me, tu yî erd û ezmanê me, tu yî derd û dermanê me, şûrê destê şervanê me, zimanê me. Berfa serê Sîpanê yî, kûraya behra Wanê yî, hêrsa Firat û Dicilê yî, ruh û rê yî, şîrê dê yî, zimanê me. Zimanê me bextê me yî, xeml û rihal û rextê me yî, li nav neyar nexwaza da dewlet, tac û textê me yî, zimanê me. Zimanê me Kela cîhanî, antêxî nav devranî, şefqa şemsê me yî nûrîn, agir, alav û vulkanî zimanê me. Tu ronaya çavê me yî, bîna li ber devê me yî, em ê hebin, em namirin heta tu di nê de heyî zimanê me. Zimanê me, zimanê me, tu yî erd û esmanê me, tu yî derd û dermanê me, çeka destê şervanê me. Zimanê me. Erez, erez, hêrs û hurî, gef û gurî, xuşe xuşî, guje gujî, guh nadî min dikişî diçî, dikişî diçî, bilez, bibez, erez. Erez, devran min re va kişiyayî, qenc hatine, xirab çûne, tu meşiyayî, ne kenyayî, ne giriyayî û xişiyayî, şêlû bûyî, zelal bûyî û har bûyî, herimî, helal bûyî û qujiyayî, ha bûyî nan, ha bûyî qan, cîkî bûyî kul û merez, cê din, evîn, ronaya geş, kulîlk û rez, erez, erez, bûyî çîrok, Bûyî dîrok ketî serê min de erez, ketî dilê min de erez. Kolko digot ferman, ref, bez, pişt me mirin, ber me erez, pêlê dîn har, laşê zarok, kal û pîra, xwîna gevez, xwîna gevez, dikişiya, dibir, erez, erez. Pîrkê digiriya dewrana reş û evrên reş û şeve reş û roma reş, bextê reş heş, pêçek devê pêlê reş da, dergûş devê dêvê reş da, erez erez hêsirê min kul û merez, ax wex erez, tu him can î, tu him jiyan î, him mizgîn î, him ferman î, şede, qirbir û sirguniya kal bavan î, ev xerîbiya me ya dilêş malvêran î, alîkî da xerîbiya tal, dil bi şevat, alîk welat, Van û Amed, Dicle, Firat, Laliş, Sîpan, çar birînê kûr e giran, çar veşê bêdîn îman, çar hepsê qan, çar hezret û çar Kurdistan, keserî kûr, hezretî dûr, navbera min û welêt de Tu sînor, sir, erez, erez, kul û merez, erez, erez, îro dîsa hêrs û hurî, gef û gurî, rê nadî min, guh nadî min, dikişî, diçî, bi lez, bi bez, erez, erez, guman, merez. Helebce, hevor, hey hevor, hevor, hey hevor, kevir jî kerbo dikin zore zor, zarîna çiyan e, derdî giran e, zarîna riyan e, bêrêvî man e, zarîna avê, zarînê bê ye, rehberek dorvana nemaye, ax dar û kulîk tev dikin zarîn, jiyan li wan bûye derd, êş û birîn, evrên xezevê peya bûn erdê, hev xistin tev qirarên Xwedê, keser in, axîn, nelet in, nalîn, dengê nifira digihîje ezmîn, bihar e, Newroz bi pîroz dihat, lê zilma neyar bi dev û doz hat, çavê Newroza tijî hêsir kir, Kurdistana min kûr naliya ji dil, dayika min dayê ana min ê can, sond idiaw min kesera giran, ev çi şipûk bû, çi êş bû, çi qan, ev çi birîn bû bê îlac derman, ev kî bûn Xwedê bê îman û şef ku hîştibûn van rema dil însaf tewa û weşê kî warîbûn ev qeretiyê evda ya derev vê bihara xweş vê siba sayî te re anîn ev derdê bêxweyî ev warê te yî rengîn cinet kirine cehnime nifir û nelet evrê mirinê ajotin anîn rehistin jî ji tirsa wan revîn dayika min dayê sonda min duaye. Ev çi xezeb bê çav û bê va, laşê evdan e, cinyas bê hesav, vêna nînin ev, rastî ne, bi sav, tabloyê resmê resmkêşan nînin, xezeba evdên bi jêr û kîn in, dayik in, zarok, bav in û bira, kê dojeh anî û raxist vira, du her yek çira malekê bû şa, îro veşiyane stêrkên erşa, du tev gul didan miraz û merem, îro kela êş zeft kirine em. Kanî ciyabaniya hêsirê me ne, hêsir jî nayên. Kanî çikiya ne, ev ziha bûne ji wê jana dîn. Kula bend kiriye hesret û hesîn, zinar jî digirîn, hêsirê wan tê, ev jî keviran qesbtir in. Xwedê! Hey wex dewranê, hey wex dewranê, heqiya te heye, rastiya te kanê. Binêr ev tifal maye bêxweyî kes tune çelke dê û bavê wî dê xwe avîtiye ser lorîka kur xilas nebûne her du jî ji agir cotkar maça cot ker hemêz kiriye nîvê xetê de can daye miriye ji herê de reş bûye xêliya agirî bûye kefen jî bû bûk zavê mirî ya rebî. Rebî ev evdên am tam kê kiriye devê vê weşê nemam kê bûye nelet bûye rehstîn dilê weş da jî tune hevqas kîn hey wax devranê hey wax devranê rastiya te ku ye rema te kanê şivano werê dilo kê bêje çavên min û xwe ser van birêje em in xerîb in diya me qertal e dilê me kul e. Bextê me tal e, neyarî gur e, destê me kîn e, heqî jî ker bûye, ax însaf tune, eşîşan dayê, gazî zerya ke, gazî leyla ke, gazî seyra ke, bigirî û bêje dîroka beytan, gulê wan jê ke dayne ser meytan, rabin hey kurdno xapiyayî dilzar, şîna xwe bikin mînanê her car, werêkin vana bi kotel, beyraq, Verikin vana û bibin tifaq, werin em hemû sond bixwin û bi nêt bibin pêşmergê azaya welêt, rabin eşîrê kurdan yên giran, sond bixwin em tev bi erd û ezman, sond bixwin navê Eyd Erefata, sond bixwin vê bihara rengîn ji me re nebû evîn û mizgîn, sond bixwin van bêşîkê zaran ku bûne tabût destê neyaran, bi mey têrîspiya sond bixwin em kel, bi cinyazên hê nekirine çel, bi mihacirên bê male bê cî, bi vî hêsîrê tezî birçî sond bixwin bi vê birîna xedar, ev şûrê heqiyê da naynin tu car, heta azayê diya xwe ra neynin weş ji mala xwe raneqetînin. Dibêjin kolkê min dema xwe de li nav êl û eşîrên me kurda pir li tifaqê geriyaye. Derê Egîd Efot camêr û malmezin oldar û milkedaran kutaye. Hukimdar aqilbend re ketiye şivrê mîr hakima xan û padşa axa û begleran re rûniştiye. Destê xwe bi ava gelek camêran de şûştiye. Nanê wan kerî kiriye. Daye standiye, aniye, biriye, lava kiriye, ketiye hacetê, kenyaye, giriyaye, lê wextê qudum çuka de nemaye, extiyar westiyayî, xapiyayî, destevala vegeriyaye. Her kes êla xwe, her kes ola xwe, rê rims û yola xwe, serhildana xwe, ferman û berxwedana xwe, sultan û şahê xwe, xulam û peyayê padîşahê xwe. Çi tifaq, çi filan, çi bêvan, çi Kurdistan û dema destê xwe jiyanî şûştiye, miriye, çûye lê pey xwe tilme ax û temiya xwe hiştiye. Vê carê bavê min sînorên zulman çar dewletên zalim qelaştiye. Kurdistana perçekirî de serok û rêvebirên kurdan re rûniştiye, daye, standiye, ketiye hicetê, lava kiriye, keniyaye, giriyaye lê ji xwestina xwe ev jî westiyaye, xapiyaye, bêguman destevala vegeriyaye. Her kes hêza xwe, rê û rêza xwe, destûr, rêbaza xwe, rastî û çepiya xwe, helalî û qelpiya xwe hinek nerm, hinek germ, hinek maqûl, hinek bêşerm, hinek şîn, hinek sor, zane, nezan, xizîm, pispor, jêr, jor, zeyîf, zor, Komunîst, sosyalîst, îslamîst û kemalîst, Hizbullah, zehmetkêş, bi navên kîn û dirêj, bavê min jî rokê raza û ranebû, wî jî bi derd û bi keser destevala bar kir û çû. Niha ez im. Dora min e. Hespê min firqas dike wek teyran e, her dera agir e, alav e, vulkan e, tevger e, berxwedan e, gelê me rabiye weke şêran e, Kurdistan meydan e, Tek tifaq kêm e, ala tifaqa kurda giran e. Min re oxira xêrê bixwazin. Rehet nîne, bizanibin ev Kurdistan e. Gudarên hêja ve bihîst kompozîsya ji helbestên şaîrê me yê bi nav û deng Eskerî Boyîk. Hey lo lo delal Hey lo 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 delal Bi gavê dibêjim delal Bi saetê dibêjim delal Ezîzê ber dilê me xeyo lo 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 lo. Delal û heyran Wezê delalê malê bi rê kim Wezê taştêk ji delalê malê re çikim Wezê temam rûnê heladî jê re lêkim Ew qa qîma delala malê me nayê Wezê cotê me bika ji re pêşkêş kim xeyo lo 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 lo. Hey lo lo delal Hey lo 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 delal Hê bi gavê dibêjim delal Bi saetê dibêjim delal Ezîzê ber dilê me xeyo lo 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 lo. Delal û heyran beriya Mêrdînê berîkê dûzê Pozê qirej daxa şewitî li ser de xûzê Nava singê mehbûbê me ebdalê Temam bi ziv û zir altûn xeyo lo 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 loy. Hey lo lo delal Hey lo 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 delal Hê bi gavê dibêjim delal Bi saetê dibêjim delal Ezîzê ber dilê me xeyo lo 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 loy. Guhdarên ezîz vêşana me yê îroyîn temam bû. Careke din dîsa ser vê navnîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebera bernamayê Bêlas Turk ye. Hetanî weşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.